لنافچەیە تلبراک ئاسەر بە پارێزگەها حەسەکەیە جزیرە ڕۆژاوای کوردستانی ji derdora du heftiyan ve lekeyeke petrolê li nav ava çemekî derketiye. Derketina vê petrolê li nav ava çem rê li ber avdaniya zeviyên çandiniyê girtiye. ولا صار له شي 15 يوم النفط كثير يعني ji 15 rojan ve petrol gelekî tevlî ava çem dibe. Em nikarin avdaniyê bikin ji ber ku zevî û berhemê dikuje. Zevî ti berhemê nade. Em nema avdaniyê dikin. Lê li benda baranê ne. Cotiyar nizanin ew petrol ji ku derê tê. Lê ew nikarin zeviyên xwe yên çandiniyê av bidin û neçarin li benda baranê bin. هذا جاي من بعيد نقل بعيد يعني مو من هون من بعيد. اف پترول جيكي دورتي نجوي دريا رانا وستا ام ستمانية دخوازن جبوكو بشه ام زوية خواه بدن همو گماره پترول رشه ام نکارم في پترول زوية خواه بدن زوي دي بشوتن Ev serokê desteya avêya Rêveberiya Xwesera Bakur Rojhilatê Sûriyê vêyekê vedgerîne êrişên dawî yên Tirkiye li ser zevî û wêstgehên petrolê li navçeyên Tirbespiye û Rmêlan. والله هاي نتيجة قصف دولة الاحتلال. ev yek bi sedema bombebarana dawiya dewleta dagirker a Tirkiyeyê li ser navçeyên Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Bi taybetî li navçeyên Rmêlan û Tirbespiye vê yekê ziyan gihandina wêstgeh û hêlê veguhestina petrolê. Çare ew e ku boriyên petrolê bêne çaksazkirin. Helbet alîkarî aliyê desteya sotemeniyê ve heye û em hatin agahdarkirin ji bo çaksazkirina van hêlan. Tevî nebûna sûtemeniyê û kêmbûna baranê û tirsa ji zihabûn û hişka saliyê li Rojavayê Kurdistanê pîsbûna ava çeman jî yek ji ziyanên metirsîdar e li wan navçeyan bi giştî û bi taybetî li ser kerta çandiniyê. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.